Belê temaşevan hêja her li ser vê mijarê niha ez ê biçim Moskoyê li gel Ebdalla Nûrî Ramadan qehremanê cama cîhanî yê lîsteka Taekwondo niha wê tevlî min bibe dema te baş be. Ser çava Rûstema dema jî baş be. Mamoste Ebdalla destpêkê de em dixwazin tu ji me re behsa vê qehremaniyê bike tu çawa tu beşdar bû di vê qehremaniyê de û çawa tu bi ser ket? Tamam. Beriya ez basê bikim ez gelek spasiya we dikim. Ez spasiya mamosta xwe dikim Hozan Ramadan. Ez spasiya mam dosta dikim yê ku dua ji min re kirin û min re bûn destpêkê de. Belê. Spasiya kanalê dikim ev rê ji me re vekir em derkevin. Beriya ez bas bikim Taekwondo Dinyayê de sê sê parçe sê qisim hene. Taekwondo Cunûbî heye, Şîmalî heye û Global Taekwondo, International Taekwondo Federation, Global Taekwondo Federation and Global World Taekwondo Federation. Ev riyadana ez dikim Global Taekwondo Federation. Ew li Keneda ye. Belê. Nû. Û riyada gelekî baş e, gelekî firsetê dide yê riyadî pêş bikeve û xwe pêş bêxe. Tişta ya me min li Sûrî dest pê kir, Rimêlan, cem Muderib Hozan. Taban riyada me dikir, salonê me ne baş bûn, gelekî besît bûn, gelekî melzemê me nebûn, edewat tiştekî me nebû. Gorî wêna jî elhamdulillah em pêş ketin. Tewan niha belkî furset çêbû lo min re muqabele dikin lê ji xeyrî min jî gelek riyadî hene, gelek xortê dost hevalê me hene ew jî gelekî baş in. Belkî furset çênebû ew niha pêş bikevin em bigihine derekê. Ez Sûrî heta ez Sûrî de bûm lo dest furset çênebû ez bigihime pêş belkû. Yanî rê ji me re nedivekirin. Baş e Mamoste Abdullah, em dixwazin tu ji me re behsa beşdarbûna xwe di qehremaniya Taekwondo ya ku li Rûsyayê hat lidarxistin tu pişkî ji me re behs bike. Çawa tu bi ser ket, çawa tu beşdar bû di vê qehremaniyê de? Temam. Ya Rûsya jî berî 2015 cara ewilkî ez bi navê Tirkî ez muşareke kir Tula Asya û Ewropa min du mîdalî anîn yê zêr. Piştî wêna rê ji min re vebû Reîsê Îtîhadana. Niha Rûsya çêbû, furset çêbû. Tebî bi navê timamê Tirkî ez hatim, ez tenê hatime. Elhamdulillah Xwedê Teala ez wefiqandim sê mîdalî min anîn, yek zêr, yek zîv û yek bronz. Baş e Mamoste Abdallah wek ku niha di wêneyan de hate diyarkirin di vîdeoyan de ala Tirkiyê li ser milê te ye. Dixwazim tu ji me re bêtir zelal bike. Ji ber çi ala Tirkiyê li ser milê te ye? Ji ber ku tu bi navê Tirkiyê beşdar bû sedem ev bû? Ez li Tirkî me, ez li Tirkî dişolim. Tirkiyê îqamet de min vê kêlikê wextê ku min bi navê Tirkî neşerkandibin ez heta niha ez gore jî muqabele we bi min re nedikir ji ber ku ez ê nexuyabin ez ê hê bêhtir winda bûna. Ekîd ez dixwazim bi ala me be, ala kurdî be û dîsa ez dixwazim û rê ji min re vekin. Heval Îtalya piştî çend heyva dîsa li Îtalya Butula Alemê heye ew jî qismê diyê Taekwondo Piştî wêne heyva diha dîsa Butula Asya Ewropa li Qubrus heye. Ez ser bilind im û ez dixwazim lê wextê ku destek nebe ez mecbûr im dera ez lê ez bi navê wan bileyzim. Baş e mamoste, tu li Tirkiyê bimînî yan jî tê vegere Rojavayê Kurdistanê? Ez niha li Tirkî ma. Ez li Tirkî dişoxilim. Yani hûn halê Sûriye timama zanin. Yani ez dişoxilim. Ez muhendisê dîkor ez dişoxilim. Wextê ku furset çê bibe û furseka baş were yani ez karibim hem şoxilê xwe jî bikim hem riyada xwe jî bikim ez ê herim. Ez dixwazim. Gelek spas ji bo mamoste Ebdala Nûrî Ramadan qehremanê cama cîhanî yê lîstika Taekwondo ji Rûsyayê tu li gel me bû gelek spas.